Êvara we bi xêr be xwişk û birayên delal, ez ji we re îro pê bîranînekî xwe bînim, pê hinek ji xwe bikenim. Sal 1977 78 ez li Enqere mamexke esker bûm. 970 xarê xit deposê bi qasê tê bîra min. Bindestî me camîkî hebû, rojê cuma em çûn camî me ji xwe nimêj dikir. Îca te em şafî destê xwe ava dikin ya tehiyatê de. Rojek min dî yekî ji me re got, Asker axa nêrelîsin, tu ji ku yî? Min got ez ji Mûşê me. Got tu Kurd î? Min got erê ez Kurd im. Got tu Misliman î? Min got ez Misliman im, Xiristiyan û Yahûdî tên camiyê cum'ê dikin. Dî sekinî sekinî Allah Allah. Got mezhebê te çi? Min got ez Şafî me. Got hem Kurd hem Şafî hem Misliman bu nasıl olur got. Ku meriv him Kurd be, him Şafî be, him jî bibe Misliman yanî çakî çêbibe ya mimkun nine. Êdî min dengê xwe nekir, ez derketim, êdî dûra din neçûmî camê, camkî hinekî dûr hebû, ez çûmî de êdî ji tirsa min destê xwe ava nedikir, min destê xwe ava dikir qeydê Henîfî ya, min got bira hinek ji rûyê min de ji dîn dernekevin.